Berî niha te dît kampa munezemat ewnakê hebûn, seyarê zibalê ewnakê hebûn, ro dihatin. Meselen sûka am evnakê rojê du cara ji me re dihat. Sibehê dihat navî wextê dihat paqij dikirin û wextê dewama xwe xilas kirin ji kê dihatin û saeda me dikirin careke dî paqij dikirin. Bes ev şixulê fetrekê ya te dît munezemat ew sekinîn û seyarê zibalê ji kê te sekinîn. Qirêj gelek çêbû, gemar gelek çêbû. Yanî heta em sibeha dihatin me ev der êvara paqij dikirin, me dikire matora de, me dikire seyarê xwe de, me dibirin tavêjtin. Em sibê dihatin geveyî alemê tavê te vê dê. Ê mecala nebû hinek jê ma seyarê wan nînin, matorê wan nînin. Nikarîbûn bavêjin. Tanîn her vê derê tavêtin. Û elhamdulillah niha va hikûmeta Iqlîma Kurdistanê yanî ev musaedeke gelekî baş daye me. Ji ber vê çikê ev seyarê zibalê ji me re şiyandin. Em spasiya wa dikin, spasiya serok dikin, spasiya hikûmeta Kurdistanê sax dikin û ehlê Kurdistanê sax dikin ku vê musaedê dine me neke û em hêvî dikin ji kampê, ji hemû kî ji kê musaeda hevdû bikin, qirêjê û çikê her yekî meselen berdê hawiyê xwe, berdê kîsa çik bikê, sibeha meselen mecalê bidine seyara jî, seyarê xwe nesefênin, matorê xwe mecalekê bidine va seyara ku werin paqij bikin, ev qirêj û ev gemar ew nakê nemênin. Ber got, Ewel şî û axir şî ji me re ye. Bi Xwedê wed'ê kampê ji aliyê zibalê wa ve gelekî zehmet bû. Yanî qirêj bû, nexweşî bû. Yanî niha elhamdulillah niha baştir e. Niha halo gor halo tirbêla zibalê hat, zibal avêt baştir e. Medresê zarokan e, ustad mamoste vegerin dibistanê dersa bidin. Zarokê me hemû mane şar'a. Ji aliyê avê ve teqrîben şeş heyva. Şeş heft heyva ratim nestandine avê berdin. Ew jî gelekî baş e. Texsîr nake. Dezgeha Berzanî rastî yanî heta jê tê arîkariyê dike mala te.